Şevki semazenan Gilgameş digeryal dermanê mirinê ez bûme kesayetîkê mîtolojîk. Ez hezkirinê dixwazim li ser hev ji bajarên betoniyên tije koman, revîna rêvîtiyên hundiriyê bi komên berhevkirî tije me amadeyê ku biteqe. Şev mirinê di hundirê min da tînin, jehra xwe qetr bi qetr diherike, tarîtiya min ketiye nav geravan, ez wekî semazenan dizvirim li ser bajarê Konyayê. Bizivire, ha bizivire û gazî guhê min bike, tu çûbî were. Di kivekên etekan da ku dizvirin tasawuf diqelişe, min bigire nav bera xwe qêrnîkê ku zehmetan bi teqînî bide westiyayî maye. Dema ku ez mêvanê nemiriyê me bi xatirê te, ez te bêkes dihêlim.